تماشاوانê Xanî TV dema xweş bi hêvî dikim rewşa we baş bi di vê xelekê de çend mijarên me yên xweşik û rindik hene. Em ê bi hev re parve bikin, xwe xwe jî vexwin, rexneyê xwe jî bêjin û gelek kesa aciz bikin. Xapoçî û nexapoçî. Em dest pê bikin. Li gorî nûçeyên derbarê lihevkirina navbera Hêzên Sûriya Demokratîk (PSD) û rejîma Colanî, li gorî van nûçeyan gerek grûpekî ji endamên PKK ji Rojavayê Kurdistanê derkevin. Ev grûp jî di wê qunaxa 100 kesî de ye. Çapemeniya Ereb, çapemeniya Biyanî behsa vê meselehanê kir, heta qunaxekî çapemeniya Tirka jî, medya Tirka jî behsa wê kir. Bi şêweyekî ku me re vê nûçeyahanê analîz bike, têkçûyîn e. Yani ji bo PKK têkçûyîn e. Dema ku tu mecbûr bi endamê xwe bikişîyî, vekişînî, berê te digot em tune ne, tê bîra we berpirsên PKK derdiketin ser ekrana, li ser medya PKK digotin em nelwirin, em tune ne, em hatin me piştgiriya Rojava kir û em vegeriyan cihê xwe derew yani. Vir û çir û derew. Yan jî çir û vir û derew. Wisa yani Murat Karaîlan, Hedî Çakmak derdiketûlo van tiştên han ji raya giştî re digot û raya giştî hemû kes PKK jî di nav de hemû kes nas dikirin ku ev derew e. Bahoz çû. Di wisa dibêjin ku bahoz çû. Lê niha me birê jî got di xeleka derbasbûyî de Mustefa Qaraso niha li wê derê ye, Muzaffer Ayata li wê derê ye, Heqî Mardîn li wê derê ye û gelek kadro û qadro û madroyê PQQ li wê derê ye. Niha rewşa Sûrî bi vî rengî li Şamê li wezaretên Şamê di saziyên dewletê de tiştekî heye, kesayetiyekî heye li pişt perdê navê wî Şêx. Ev hemû ev şêxên ku li pişt perdê hemû kadroyên Cebhetü'l-Nesran e, veşartî ne. Yani wezîr nikare ti biryarî wergire eger li Şêx venegere. Li Rojavayê Kurdistanê mesele eynî bi vî rengî bû. Saziyên ragihandinê kîjan sazî be wê vegere qadro. Kanala Roj be, Kanala Yewm be, Ronahî be, hemû vedigerin qadro. Saziya avê, a elektrîkê, a xwarinê, a hemû tişt qadro tê de hene. Yani biryara qadroyê eynî mesele wekî vê meselehanê li Şamê jî biryara Şêx. Li wir Şêx qadro ye, li vir qadroyê me Şêx in. Desthilatdariya PKK û desthilatdariya rejîma Colanî her du rêxistinên dogmatîk, her du rêxistinên radîkal, her du rêxistinên terorîst. PKK jî terorîst, Cebhetü'l-Nesran jî terorîst. Vê rêvebirina hanê, vê rewşa hanê di nav xwe de geb hev dikevin, gel hev tên û ê reben, ê sivîl ew bac û bêrgiya van pevçûnêhan didin. Rewş bi vî rengî ye. Lê ez dixwazim van agahiyên ku ji min re hatine ez bi we re parve bikim. Yani ku biryara derxistina Bahoz ji Rojavayê Kurdistanê biryarekî rêxistinê ye. Ti eleqeya wê bi lihevhatina Qesede û rejîma Colanî a Şamê tune. Di nav re hat derbaskirin ji ber ku aslan gerek Bahoz berî salekî ji Rojava derketine. Ev
انفرماسیونê ku ji mir hatine ji dixwazim ji we re bêjim ku ev biryara hanê biryarekî ku gerek berî salekî bi cî bihatana bahoz biçûna û Amed melaz girt werî şûna bahoz qesede û rêvebirî û hemû rêxistina PKK qadro û madroyê wê derê hemû dibin kontrola Amed melaz girt be. Demek ev biryar yanî berê hatibû stendin. Bahoz gerek biçî çiyê û têxin rewşekî lê ev Amed melaz girt eger tê bîra we di Kongreya PKK derket pêş ekrana û tiştekî got. Axaftinekî kir û bû trend. Tiro bû trend yanî li ser sosyal medya. Amed melaz girt evî kesê hane ji xwe lê binerin li gorî qenaeta wî ya Oleraq ka hala çi dibêje. Kurdistanekî hebe eger nav vî Kurdistanê de rêber Afo nebe ne lazim e ev Kurdistan. Şahsî olarak ez wî qenetê de me. Ev Amed melaz girt gerek bu bihatana şûna bahoz eger hatibe nehatibe zêvê mesela hanê bikolim lê bahoz çûyî derxistin. Li gorî van agahiyê hanê Mustafa Qaraso niha li wê derê ye piştî ketina rejîma çima dereng yanî derxistina bahoz ji wê derê çima dereng ma ji ber ku rejîma Beşar Esed ket ne di texmîna PKK jî de bû û rewş li bingê hevdû ket biryara kişandina bahoz ji herêmê hat rawestandin heta ku rewş aram be heta ku naz bikin PKK û qadro madro naz bikin ku serê wan li ser kîjan valgiye. Ji ber vê yanî biryara vekişîna bahoz hat paşvexistin yan jî hat rawestandin û niha wê hemû têkçûyînên eskerî têxin stî wî têkçûyînên eskerî ê li Helebê ev vekişînak ji dêra Zorê ji Reqayê PKK wekî nirxandinekî eskerî hemû wê têxe stûyê bahoz Erdal. Çi jî tê gotin li gorî van enformasyonê hanê kesên ku li dijî çareseriyê bûn di navbera yani çareseriyekî wilo aştiyane di navbera Qesedê û di navbera rejîma Colanî kî bû bahoz bû li gorî ev enformasyon Aldar Xelîl bû Mustafa Qaraso Qerasê Zilama Foza Yusuf bû ev kadroyên ku wilo xwe yanî xwe pir PKK dihesêbin xwe koleyê rêxistinê ne hala Qeraso bakurî me wî nas kir lê Foza û Aldar yanî kîçikirî ji wan heta ku ji Qeraso bêtir hevalê PKK yan jî xwediyê PKK bin. Evan kesên han li gel taximê bakurî bi tevahî li dijî vê çareseriya hanê bûn û dixwestin yanî ku eger mesele bi çareserî werî kirin yanî ew qenaet li cem wan hebû ku eger di rêya Mazlûm Ebdî de be di rêya Amerîka û Ferensa û Berzanî de be ev çareseriya hanê ew ê dawî li desthilatdariya wan li ser Rojavayê Kurdistanê bîne. Ev qenaet li cem wan hebû. Van kadroyên Cemîl Bayîkî, van kadroyên Qendîlî, rêxistina xapoçî, rêxistina PKK ew qenaet di nav civînê xwe de, di nav biryarê xwe de, di nav nîqaşê xwe de ku çareserîkî bi vî rengî werê kirin û Mazlûm Ebdî tê de be ez behsa enformasyona ji we dikim tiştê ku gihîştiyê me ez ji we behs dikim yanî heya derecekî heya qûnaxekî baş rastin yani ev enformasyonê hene qenaeta li cem van kadroyê hanê û ji xwe re li medya PKK binerin û hûnê naz bikin li medya
و دبن كنترولا قادروي PKK دنن لروجافاي كردستاني والناس بون اف إيريشا لسر برزاني اف قناعات لجوان هبو كو چارەسەریەکی ئەمریکا و فەرەنسا بەرزانی تێدەبێ و لێ دژی منفعات و بەرژەوەندیên PKK و دەسەڵاتدارییا PKK لە ڕۆژاوا بێ. هەر جارێ ولو پرۆبلەما چێ دەکردن تەدی مەرە مەدیا ددیت کو رژیما جۆلانی ئێریش کرد نزانم چێ لێلگۆری وان ئینفەرماسیۆنێ هانێ نا ڕوولا وانژی هەبوو دخواستن ev peymana hanê a duwazdê adarê yan jî ev li hevhatinên ku çê dibûn xerab bikin, sabote bikin, têk bibin. Qereso yenî bi şêweyekî dîrekt yanî dibin vê mesela hanê bu nedixwast mesela çareser be heta Qereso li gorî van înformasyonê hanê li dijî li hevhatina باغچەلی و ئۆجەلانە jî me berê behsa vê mesela hanê kirî ku daxuyaniyên Qereso êberê ku digot dewleta Tirk teklîfên bêexlaq li me dike xuyayê di nava kadroyên bakurî ev zemîn amade dike ku Qereso kadroyên bakurî iqna bike ku tiştên di navbera Apod û di navbera Baxçelî de guman babêje serê li ser medya dibêje onderlîk û qonderlîk û nizanim çi û em bi serokatî re ne lê dibinê masê de behs û bazarekî din e. Lewma bi piştgirî yanî bi piştgirî Qereso yanî bi biryara Qereso gelek serbazên Elewî ê rejîma Beşar Esed serbazên ku xwe spartibûn herêmên Qesedê herêmên Hesedê ev înformasyon rast. Bi biryara Qereso ku Qereso jî Elewî yanî bi biryara Qereso grûpekî mezin ji van serbazên han van subayê ê Elewî ê rejîma Beşar Esed li herêma Kewkeb ku girêdayê Hesekê li wir wekî kampekî wekî wargehekî ji wan re amade kirbûn û dîrekt têkiliya wê bi ev wargeha hanê ku subayên Elewî tê de ne dîrekt têkiliya wan bi bahoz re hebû ne bi Mazlûm Ebdî lê bi rêxistina PKK re hebû bi berpirsê PKK ê dîrekt bahoz erdal re hebû bû Mistefa Qereso jî hebû. Ev vê rewşa hanê tim astengî li pêşiya çareseriyê datanî çareseriyekî aştiyane di Rojavayê Kurdistanê de û çi jî dibêje heta di ser asta eskerî jî astengî hebû û li ser asta siyasî jî astengî hebû yanî nedihiştin serkeftinên eskerî jî bi dest bixin nedihiştin serkeftinên siyasî jî bi dest bixin ez behsakî dikim ez behsa tevgera PKK û bandora wê ya eskerî û siyasî li Rojavayê Kurdistanê dikim. Kî jî hebû berî vê demê me behsa Heqî Mardîn kirbû ew jî kadrekî PKKyê payebilind e ew jî li wê derê bû nûka hatibû her wiha li derdora bahoz gelek kadroyên bakurî ê ku qaşo semîmî ne bi PKK re û bi Cemîl Bayîk re li dora wî hebûn û çi jî hinek kadroyên Rojavayî wek Mehmûdê Berxwedan yan jî Mehmûdê Reş Çiya Kobanê berê alîgirên bahoz bûn piştgiriya bahoz dikirin divê mesela hanê lê van demên dawî de êdî piştgiriya Mazlûm Ebdî dikin li gorî van înformasyonê hanê ji bo berjewendiyê xwe yanî dema ku piştgiriya bahoz dikirin wekî kadroyê rêxistinê niha piçekî nêzîkî Mazlûm Ebdî ne helbette ji bo berjewendiyê xwe ne mesele ne qenaetê ne kurdewarî lê berjewendî têde yanî berjewendiyên takekesî.
gelek انفورماسيون هنه دفرده يعني جريداين ميدانين يعني تشتن عسكرينه كو خوفكشاندنين ولو بسروبر جنشكاوه يعني ولو تشيبو مثلا نه ولو سيستماتيك بو دهن دفراده جنشكاوه بالتايبت آلیه PKK yani kadroyên PKK êva kurî bê yani hemû nedibin rêveberiya Qesedê de bû. Hemû nedibin rêveberiya Mazlûm Ebdî de bûn. Ê beşê girêdayê PKK heta hepsê wan, kampê wan, tiştên wanî taybet hebû ku Mazlûm Ebdî û Qesede nedkarî derbasî wê bibin. İstixbaratê PKK li wê derê deverên wan, cihên wan cida bû. وحتى نهاجي ولويه لو ما دهنك دفراده ولو خفكشاندنكي بسروبر بكنترول وعشوائي بزمان عربي جرد بيجن عشوائي البوري تشتش من هاتي اجور دبيجم هات شكرن و تشكي خول بيش هشتن عربي خول بيش هشتن حمو كتن بندستي رجيما جولاني حمو رژیما جولانی دستانی سر چکان در مازمه لسر عربین عسکری و تشتن بها که هیجای کرای جنه دلار زیره بخار راشتن و وکیدن حمو تشت کادروین باکوری لپشت خواهشتن لوارگهین که برید بین کنترول آوانده بو لگوری في انفرماسيونا هاني يعني روبلن تارينه وبككنها خوازوان اشكره بك او خوش وكشاندنا هاني وهشتن تشكي خو بهيل عربي خو بهيل بيروي خو اوفيسي خو حمودشي خو بهيل ونقو بقربانه يعني ولو دركبن و بازن يعني لغوري كسي كوجمر انفرماسيون دبيجي كو مسألة ji vekişîna pêşmergeya ji Şingalê bi deh qat xerabtir, rezîl û riswatir. Dibêje pêşmergeya vekişiyan çekê xwe û erebê xwe bixwe birin yenî evana hemû tiştê xwe ji colanî re hiştin, çek jî hiştin, sîlah jî hiştin, erebe jî hiştin, hemû tiştê xwe hiştin û reviyan yenî. Bê biryara Qesedê bê kontrola Qesedê evane nedibin kontrola Qesedê dibin kontrola Bahoz û PKK û Qeraso debûn hemû tiştê xwe hiştin lê kamîretê nebû li gorî ev înformasyonê kamîretê nebû ev dîmena hanê qeyd bike ev xwevekişandina hanê a rezîl û riswa a bêrûmet a têkçûyî kes kamîretê nebû wan dîmenê ha qeyd bike ji bo bibin milkê dîrokê. Tedî medya PKK û ew navê wê çi ye wê medya çêkera PKK navê wê çi bû? Berfînê wa wekî qijnika berfînê wextê ku zimanê xwe li ser pêşmerga dirêj dikir hûn çûn hûn ku de dirçin werin vegerin û ji van gotin motinê han hevalê berfînê tiştên li Rojavayê Kurdistanê ji van parêzgehên Dêra Zorê û Reqayê qewimî deh qat rezîl û riswatir ji çîroka Şingalê ji xwevekşandina ji Şingalê li gorî înformasyonê ku ji nava deverê ji nava bûyerê ji min re hatine ez jî yanî bi we re parve dikim. Çi jî dibêje Bahoz divê van xwevekşandinê hanê xwe pir rezîl û riswa kir bi sedan şervanên ku dibin kontrola wan de bûn li Dêra Zorê, li Reqayê, li Şeddadê, li Ebûxeşeb wendaman bêserîman hemû qadro madro evê ku serkêş yûne tim û rêveberî reviyan van rebenê hanê hemû têk çûn lewma yani îja xistin stûyê ereba û eşîrên ereba û nizanim çi rêveberiyê wan reviyan
وانا بێ رێڤەبرمان و خوا دیدن لە بەرامبەری رێژیما جۆلانی وێ چی بکن خۆ تەسلیم بکن خۆ کەسێکی کووان ئۆرگانیزە بکە خۆوان رێڤە ببە نەما رێڤەبری ڕەڤیە li gorî ev enformasyonê hene ku ev mesele mixabin wê di demê pêş de eşkere bibin yani rûpel eşkere bibin şahidê bûyerê wê derkevin biaxivin lê çîrok bi vî rengî bû rêveberiya PKK rêveberiya bin kontrola Qaras û Bahoz de têk çû şervan û esker û li çekdar bi tenê man ti çare ti delêv li pêşiya wan nema ji birî xwe radestî rejîma Cûlanî bikin mesele bi vî rengî bû êdî heta kontaktê wanî bi yanî bi rêveberiya wan bi nema ketin êsîr bûn hinek ji wan hatin kuştin hinek ji wan yanî wan rezîl û riswa kirin wan şerme pir wan êşandin ew dîmenên vîdyoyê ku şervanên ku diketin keç yan jî xort ê ku ketibûn êsîr di destê rejîma Colanî ji ber ku rêvebirê wan ê bakurî qadroyê bakurî reviya bûn yani çi jî li gorî van enformasyonê nû ku ji min re hatine gelek dest avêtin şeref û kerameta wan û ev hemû ji bin serê serleşkerê qerase gubgube wilo Bahoz ji bin serî wî bû çi dibêje divê ev şervan û kadroyên ku ev demeke ku li rojava qerf û henekê xwe bi Bahoz dikin ê ku niha hîna li wirin êdî Bahoz erdal bîye di nava şervana de êdî bîye mijara qerf û heneka ji bin serê ev têkçûyînên ku li Dêra Zorê û li Reqayê û ev xwe vekişandina jinişka ve û bilez ku kesek dawiya wê yanî nizane pişt perdê çi çêbû ev enformasyon hiçekî zelal dike li pişt perdê çi çêbû çi qewimî heta ev xwe vekişandina bilez çêbû dibêje dibe niha Bahoz li çiyê dibe ku wî têxin platformekî wî têxin perwerdê jî PKK ev têkçûyînê hane hemû tê xistiyê wî wî demekî li derdora Qereîlan bihêlin û dibe ihtimal e yanî mumkin e Bahoz jî were tasfiye kirin çawa yanî çarenûsa wî wekî çarenûsa Nûreddîn Sofî be û yanî bi vî şêwazê hane çîroka Bahoz dawî lê bê lê çi jî heye yanî ji ber ku hêdî PKK ew kontrola xwe ya wekî berê wenda dike li Rojavayê Kurdistanê ne wekî berê yê ne wekî berê yê hîna heye kontrola PKK hîna heye Qereso li wir e bi hezara kadroyên PKK hîna li wirin li Kobanê ne li Cezîrê ne heta niha hîna hene yanî lê ne wekî berê yê û eger rewş wilo berdewam bike hêdî bandora kadroyên bakurî li ser Rojava her ku biçe wê kêm bê yanî li gorî van nirxandinê hane demekî kaniya petrolê û gazê û pere û dolar a ji PKK re pere dişand êdî ne wekî berê dişoxile yanî petrol jî hêdî jî dest diçe a remêlan jî dest diçe û van destkeftên PKK êşxwer kiribû wilo qada dizî û xapandinê û qezencên ekonomî pir mezin bi dest xistibû êdî ev mesele yanî van destkeftê hanê têk diçe ew behsa çi jî dike yanî plana Tirka ew bû
پلانا خاپۆ و ترکا ئەو بوو کە ڕۆژاوا وەکی عەفرینێ لێبێ ئەوژی تەڤلی سینۆرێ ترکیە بن ئەگەر ئەف چەراسەری نەبانا ترک مداخەلە نەکرا یعنی مداخەلا ترکا ئارمانجا ترکا ئەف بوو یعنی کۆ چارەسەری بنگوێ هەفتوو کەوە دەوڵەتا ترک ئێریش بکە جۆلانیش بانگەوازی دەوڵەتا ترک بخوازت ترک ji باکوور جۆلانی ji باشوور هەرێم bi tevahî têke bin kontrola Tirkî sedî sed têke bin kontrola Tirkî lê Amerîka û serokê Birêz Mesûd Barzanî ev mesela hanê rê li ber qut kir niha PKK di medya xwe de dibêje ne serokatî bana şerê cîhanê sêyemîn hemû derew ha hemû xapandin hemû vir hemû derew niha li hevhatina kan behozeyne alîkê em piçik din em jar wekî din biaxivin yenî li hevhatina ku çêbû peymana ku çêbû şêweyekî ne wekî sîstema belediyê a niha li Mêrdînê û hilbijartin û li Amedê û li bajarên Kurd wek sîstema belediyê kengî dewleta Tirk bixwaze çi jêr dibêjin qeyûma deyne newloyê pêştir yenî wekî otonomî ev herêmên ku hene wekî otonomî û bi dexta Amerîka û Fransa û Herêma Kurdistanê û Mesûd Barzanî ev mesele çêbû lewma medya PKK har bûye û dixwaze vê serkeftina hanê bike na milkê Apo bike ji serke yanî ji keda Xapo Xapoyê ku di Apoçî jî hingî kirin venagerin yenî belge hene li meydanê ew deklarasyona Xapo a 27 Sebatê vegerin lê Xapo dibêje ne otonomî ne federasyon ne dewlet ne mafê çandeyî tiştek nahêle vegerin ew 16 rûpelê ê hevdîtina AKP û MHP û Dem Partî a bi Aporê hûn ê bibînin yol xarîtesê a Xapo a serokê newewî çareseriya ku li Rojava çêbûye te eleqeya wê bi daxwazên Apo bi nerîna Apo bi fikr û bîr û boçûnê Apoyê ê ji bo çareseriyê tin ne asta netewayî tê dibilinde mafê netewayî tê dibilinde mafê çandeyî serok Komarê Sûriyê biryara 13 derxist mafê ziman mafê kultur resmî ev tişt derxist çi eleqeya wê bi keda serokatiyayê ke serokatiya wê ya newewî heye xwelî serno nikare Recep Tayyip Erdogan iqna bike bi efû ne biryarekî wek biryara 13 a rejîma Şamê Apo nikare wan iqna bike bi hinek rêformên di qanûna de û keda serokatî û serokatî daxtê li dewleta Tirk kiriye dewlê yanî serokatiya te çi ye li ber çi ye hêza wî çi ye rola wî çi ye tesîrê û çavê Recep Tayyip Erdogan û Mîtê û Hakan Fîdan û Dewlet Bahçelî bişkîne û milê wan bade û çareseriyê li ser wan serokatî xwelî serê te û serokatiya te be taqwasekerê ku tu van tiştê han bawer dike belge hene vegerin li belgeyên deklarasyona 27 Sebatê belgeya civîna bi Xaporê hûn ê bibînin ku ev çareseriya li Rojavayê Kurdistanê çibî asta netewî a kurdewarî tê de heye mafê Kurda naskirina Kurda herêmê Kurda rêveberiya Kurda ev mesele tê de zelal e ne li gorî daxwaza Tirka ne li gorî daxwaza me jî ez jî yanî wekî Kurdekî wekî nivîskarekî wekî rewşenbîrekî çavê min li tiştê mestir e yanî ez rejîma Colanî qebûl nakim tevlî van tiştê hanê ji ber ku mafê me di zikê rejîma Sûrî de pir e ez newlo me hema piçekî bidime
اف 100 سال دولتا سوری مافی مخواری مافی منی چارنوسی خواری مافی منی فدراسیون خواری مافی منی سرخبون خواری بچکی ولو هما بزمان شیرین بچکی چارەسەری هەبێ ئەزرا بن بدە دەسماڵە بڕە قسمە کەنەک نەویسکار و ڕەشەمیرە بەرا رێژیما جۆلانی سکتر بێ ئەز نەولۆمە یعنی و gelek kes nivîskar û siyasetmedar wek me hene yanî em zû partiyê xwe nadin erdê çokê xwe nadin erdê lê dema em muqayese dikin pîvan dikin di navbera çareseriya Colanî û Qesedê û çareseriya Baxçelî û Xapo yanî ez çi bêjim erd li ku esman li ku ercî a Xapo bin erdê ne erdê a Xapo çareseriya Xapo yani ez çi bêjim heşay hizûra we li Cemel bin Xetê em normal mî biaxivin yanî li Cemel bin Xetê dibêjin li bin Xetê Kurdistana Rojava dibêjin dibê heşay hizûra we gû heyî û axa bin gû heyî çareseriya Xapo û Baxçelî axa bin gûyî yanî îja Mazlûm Ebdî ne ku ez pesnê Mazlûm Ebdî dîdim belkî bi distê Mazlûm Ebdê bana ew jî teslîm bana wekî Xapo biçûne Kurdistana Federe Birêz Mesûd Barzanî daxta wî li ser Amerîka rola wî divê meselan xanê di serekeyê lewma niha hûn dibînin çawa serserî û ez çi bêjim û dê qehpên ê ku di medya PKK de dixebitin êrîşî Herêma Kurdistanê dikin êrîşî PDK dikin êrîşî Malbata Barzanî dikin û wê mesele gefa dixwin ji bo Xwedê li virin li Ewropane û gefa li nivîskara û li rewşenbîra dixwin ez çi wan bêjim mînakekî vî serseriyê hanê ku rabe kesên ku Xapo rex nedike kesên ku PKK rex nedike çavsorî û gefa li wan dixwin Wehdetdîn Tayfûr çi ye xwezê kerê rêja rêxa Dehşê Amed Dicle fermoş xwe lê temaşe bikin û binerin bê çi dibêje û çawa dirana qîç dike û çawa tehdîda dide destektir be lê temaşe bikin û piştre me vegerin çeşitli tayfalar var. Bunların KDP ile ve Barzani ile organik bir bağı var mı yok mu tartışma konusu bence de yoktur. Yani bu boş tayfaların da susturulması lazım. Bazıları kendi lümpen eğilimlerini, kendi yenik ruh hallerini, Kürt milliyetçiliği adına Kürt hareketine saldırı gerekçesine dönüştürüp böyle pazarlıyorlar ve bunu da Barzani'ye dayandırıyorlar. Yani sanki işte mesela Mesûd Barzani de işte diyor ki Araplarla Kürtlerin çatışması olmaz. Bir arada yaşayabilirler. Orada çıkıyor KDP'li gibi görünerek KDP bayrağını hayır Kürt Arap falan bilmem ne falan yani bir YPG'li veya bir PYD'li bunu söylediğinde hemen afaroz ediyorlar. Ama Mesûd Barzani bunu söylediğinde yani bunu da sahipleniyorlar. Yani ortada bir şey var, bir çelişki var. Aslında burada mesele Barzani'yi sahiplenmeleri değil, mesele beslendikleri yeri kamufle etmedir. Bu aslında KDP'ye de Barzani'ye de zarar veren böyle bir lümpen türemiş. Çoğu da Bakurlu, bazıları eskiden Kürt hareketinin içerisinde yer almış. Yenik ruh hali, lümpen, ezik bir tip türemiş. Yani çeşitli tipler türemişler. Konumuz bu değil ama bunların Barzani'lere de zarar verdiğini söylememiz gerekiyor. Tabii ki mesela Barzani'ye, KDP'ye, YNK'ye, KCK'ye, PYD'ye ne bileyim Suriye Demokratik Güçlerine yönelik eleştirileri olan eleştirisini yapsın. Yanlışları göre واشخوار li vî qeşmerê han wedî diye ya medya çêkerê PKK ez wî naz dikim me bi hevdûr kar kiriye dema ku ez xapoçî bûm ne bi xêr û ne bi ehlavê me di Roj TV de me bi hev re kar kiriye yekî çinvinokî ginî pintî wilo qerf û henekê xwe bi van bûyerên li rojhilata navîn dikir û ji her ku me didît ka rejîma Libya têk neçû êrê kur hayî serserî tu çima rejîma Qezafî diparêze
رژیمێکی فاشستی دیکتاتۆر شما دپارێزە ئا رژیما قەزافی ڕۆژکی ژۆژە ئالیکاریە ئەمە دکرد ئەم وەفادارن تو وەفادارێ سەدام حوسێنە سەدام حوسێنجی ئالیکاریاتە کرد تو وەفاداری حافزە سەد حافزە سێجی ئالیکاریاتە کرد تو وەفاداری خومینیژی ئالیکاریاتە کرد تو وەفادارێت باخچەلیژی تو وەفادارێ میتەیژی لێتنە وەفاداری کورد و کوردستانی ئاژانێن وەکیتە خاینên وەکیتە ئالاوێن استخباراتە پێکەکەین ئالاوێن ڕێخستنا تەروریستن ئالاوێن استخباراتێ میتێنە دەخواناس کرد وحدە دین تەیفور دەجا سکتر بێ ئەف کەس تەماشەوانی هیلڤێجا ناویوی ئەف کەس ناویوی شاهان هەڤاڵ شاهان قادرۆکی پێکێکەیە ji herêma Serhedê ye gelek kes li vir li diasporayan jî li hendirê welat dibe ku vî kesê han dîtibe. Ev şahan ji zilamên li gorî informasyonê ji mir hatine fotoyê wî jî ji mir şandine eviya zilamê Murat Karaîlan e û zilamê Cemîl Bayîk e wî şandin qaşo dibin rêveberiya Bahoz Ardal kar bike lê Bahoz Ardal dibin rêveberiya wî kar dikir Bahoz li Cemî dişolî yani Bahoz sûret memelesî berpirsyar bû lê berpirsyarê feعlî ev Heqî Mardîn û ev heval şahan bû wezîfe ji 2020 li Rojavayê Kurdistanê heta niha li Rojavayê Kurdistanê ev şahan ê serhedî selahiyetê di distî wî inisiyatîfa di distî wî di gelekî zaten ne ji Bahoz bû lê ji Cemîl Bayîk û ji Murat Karaîlan bû ev inisiyatîfa hanê a ku dabûn wî selahiyetê ku dabûn wî di nava rêxistinê de li Rojavayê Kurdistanê dihat naskirin wekî cellat wekî çi dibêjim wekî tetikçî evê ku karên berpirsê tîma suîkast û karên qirêj karên wilo cinayetê de ê istixbaratê PKK di nava vî karêhanê de xwedî berpirsyarî û xwedî rol bû armanca wî ya esasî kesên yanî ji wê çaxê de kesên derdora Nureddîn Sûfî kesên derdora Mazlûm Ebdî evî şahanê han armanca wî ya sereke ev bûn ji xwe Nureddîn Sûfî çû Mazlûm Ebdî heta niha maye armanca wî ya sereke kadroyên Rojavayî hepsa şeddadê ku me berê behsa wê kiribû ku dibin kontrola PKK de nêzî 600 kadroyên Rojavayî di hindirê vê zindana hanê de bû di hindirê zindana şeddadê de dema ku xwevekeşandina jinişka ve çêbû kadro û berpirsyarê hepsê jî reviya kîma hinek evê ku diparastin hinek kadro û şervanên ku hepsê diparastin rejîma Colanî dema ku hat êdîşkî ji wan heye ku ê Daişê ne nezanîbûn ku Kurdin û Rojavayî ne zêdetirî 600 kes temaşevanê hêja 600 kes kadroyên Rojavayî ev Bahoz Ardal bi emr û telîmatên Cemîl Bayîk wan xistibû hepsê kî rexne bike kî şubhet li ser wî hebe kî piçekî ji kadroyên Bakurî aciz be wan digirtin ji nava Qesedê ji nava PYD ji nava YPG YPJ kî hebe davêtin hepsa Bahoz Ardal Bahoz Ardalê ku bibû pêlava Cemîl Bayîk û pêlava Murat Karaîlan ku berê pêlava xapû bû pêlava rêxistinê bû ku wî dixistin lingê xwe û bi wî li Rojavayê Kurdistanê û ciwanên Rojavayê Kurdistanê dixistin baqeya ez ê ji bîr bikim ku tiliya Bahoz destê Bahoz di kuştina tasfiyekirina ciwan Brahîm de heye
ez vêya ez nikarim ji bîr bikim yanî û bahoz vê meselehanê baş dizane, aldar jî dizane, foza jî dizane, hemû kesên ku li wê derê di wê rêveberiya hanê dizanin çawa Ciwan Brahîm hat tasfiyekir. Dizanin û hemû bin qûna wan şil e, çîrokê wan pir in. Çîrokê tasfiye ye û destê wan di kuştina hevalê wan de çîrokê wan derdê wan pir in. Ya ferza em datînên alîkî dema şer û pevçûn çê dibe, qerebaliq çê dibe, heval nere wextê rexnayê, heval dijmin ji rexnê me feyde dikin. Heval bere PKK îdî bes ciwanê Kurda bikuşe. Heval bere PKK heps ji bo rojavayiya dindirê Rojava de çê neke. Heval bere PKK kadroyên rojavayî tasfiye neke. Heval ev ne wextê rexnayê. Baş em rexna bisekinînin lê bere PKK jî cinayetê xwe rawestîne bisekinîne. Bes ji me re hepsa veke û rojava bike zindanekî vekirî û dindirê Rojava jî de zindana çê bike û tunela jî çêke ew tunel çi jê derketin, çi jê çêbûn. Heqa sepere, heqa Misre bû hemû dizî. Hemû dizî jî yanî bû sebeb û hicetekî ji bo dizî bûyîne. Em vegerin şahan. Evî qadroyê hanê, evî terorîstê hanê, tetikçiyê hanê wekî çeteyekî ava kiribû û karên qirêj dikir û bi piştgiriya bahoz bi şêweyekî resmî lê gureva wî ya sereke di nava istixbaratê KJK û debû kontrola wî yanî istixbaratê KJK û PKK yanî kontrol li ser PYD hebû, kontrol li ser Qesedê hebû, kontrol li ser hemû tişt. Evî şahan destî wekî oxtobotekî bû di hemû deverî de. Ya saziyên girêdayî ekonomiyê, saziyên girêdayî ragihandinê, çavî wî di hemû deverî hebûn. Zilamî wî, xulamî çeteyekî ava kiribû. Çeteyekî istixbaratê PKK di nava saziyên heta di nava hevalê xwe de, di nava YPG û YPJ û evana kî ne? Vana hevalê wan in. Di nav wan jî di bawerî bi wan jî nedikirin. Di nava Qesedê û YPG û PYD û MYD û Salih Muslim vana ew hebû ê ku Salih Muslim kontrol dike û dibin çava de bû yanî. Ma Salih Muslim dikarîbû yanî biçe tuvalêtê bê izin hebûn ev şahan aldar û maldar û ev kesên hane hemû dibin kontrola wan de bûn. Hemû dibin çavê wan de bûn. Yani dibin teqîba wan de bûn yanî ji aliyê istixbaratî de. Çeteyekî mezin çêkir wekî oxtobot di hemû saziyan de cih kirdibûn lê li gorî înformasyonê yanî ku ji mir hatiye dibe jin yanî ev kesên han şahan ê Serhedê ji ser asta takê kesî, ser asta şexsiyekî kesekî newêrek e bizdonek e. Neketî nava şera. Birîndar jî nebîye. Fîşekek jî lê neketiye. Li çiyê mayî e lê di neketî rewşên krîtîk. Neketî nava şera de. Ne dema li çiyê bû, ne dema ku wî şandin Rojava. Tiştekî wilo tune. Lê bû Ferûn, bû Nemrûd û tiro berpirsê istixbaratê yê, şefê istixbaratê yê, subayê istixbaratê yê. Mîta di nava PKK de, cîtema di nava PKK de evî şahanê hanê berpirsyarê wê bû. Yani wekî casûsekî berpirsê casûsa di hindirê rêxistin û saziyên Rojavayê Kurdistanê de li wir dişuxurî bahoz wî telîmaciyê digotin lê telîmatên sereke ji Cemîl Bayîk û ji Murad Karaîlan bû. Her tim êrîşî kadroyên Rojavayî dikir, daxtê li wan dikir. Kîjan kadroyên Rojavayî şubhet li ser wî hebe ku xwedî şexsiyet e, xwedî helwest e, xwedî nerîn e, biçek rexne heye, acizbûyînekî heye li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê di cî di wan dikir. Yan jî ne tenê wan dikir, daxtê li malbatê wan jî dikir. Malbatê wan yani bi sirgûnê wan tehdît dikir. Gelek tiştên bi vî rengê yani çavtirsandin, çavsorkirin, teror, terora manewî li ser hevalên xwe û malbatên hevalê xwe
پێکدانی هەواڵ شاهان. هەواڵ شاهان ولۆ قڕە ببوو و نە مەزلوم عەبدی نە ئەلهام ئەحمەد بە پیڤازێکیشی نەتکردی حەسابێ وان و قالگەی پیڤازێکیشی نەتکرد ئەژ وەرە وان ئینفۆرماسیۆنا وەردەگەرینیم یعنی شاهان ولۆ لێ بتر بوو ولۆ لێ هاتبوو یعنی بەڤی شێوازی gelek کادرۆیên ڕۆژاوایی شکاندن ئەvê ku piçekî hestê netewayî bîr û boçûnê netewayî têk birin wan avêtin zindana Şeddadê û zindanên din ê veşartî ê istixbaratê PKK li Rojavayê Kurdistanê. Çi jî tê gotin erê malbatê wan jî çavsorî malbata jî dikirin heta dibêje ne tenê malbatê wan merivê malbatê wan ji xwe dibînin yanî kadroyên Rojavayî malbatên kadroyên Rojavayî û merivên wan jî wilo rewşekî bi vî rengî dihat kirin mînak dibêje ev ê xwediyê enformasyona ku malbata Berzan Îso ku ji Kobanê yê demekî nava medya PKK de şoxulî ye ez Berzan Îso naz dikim yanî li Stenbolê jî me hevdû dît di demekî de şerê min jî kir êrişî min jî kir dema xwenîzîkî PKK kir lê PKK bûyî veda yanî rehmetiyê bavî wî Apoçî bû birayî wî navê birayî wî Ocalan e û bû berpirsekî paye bilind li Kobanê birayî wî xistin avêtin hepsê temaşevanê hêja birayê Berzan Îso Ocalan Îso avêtin zindanê heta ku wî ji zindanê derxistin evî şahanê qerase ê terorîst bi çavsorkirin yanî digot ji wan dixwastin $150,000 wenê bidin em ê Ocalan Îso ji zindanê berdin wan karê hanê yanî karê qirêj çavsorkirina xelkê girtina insana girtina malbatan ji bo gikaribin xelkê têxin bin kontrolê û kes dibin kontrolê dervayî kontrolê nemîne Berzan Îso Ocalan Îso hemû têkevin bin kontrolê bi van kiryarên bi vî rengî niha yanî dirêj e ez dixwazim ji we re wilo bi dawî rewşekî wilo li Rojavayê Kurdistanê çêbûye ku bandora PKK kêm bûye win jî dibînin êdî xelk çêr û dijûna jî ji xapor dibêje strana jî li ser wî dirtîne di mijara qerf û heneka pêla rexneyî fireh bîye hemû kes rexne dikin Apoçî jî rexne dikin nîv Apoçî jî rexne dikin hêdî yanî ji ber ku desthilatdarî tirsa PKK çavsorkirina PKK têk çûyî yanî xelk jî ev moral wergirt ev hêz wergirt û ji xwe re binerin li Amedê banga ji bo komploa navderewî çend sed kes derketin yanî lê heta niha ev tesîr li Rojavayê Kurdistanê heye mixabin kerê me yê Rojavayî hene ê Sûriyelî hene ku heta roja îro çitînin serê wan ev qadro ev şahan mahan û ev çopa hanê ev terorîstê hanê çitînin serê wan û heta roja îro îrada xwe li vir li vor li Ewropa îrada xwe û mejiyê xwe û rihê xwe teslîmî PKK kirin PKK çi bîne serê wan li ceman ferq nake li ser dilê wan şîr û şekir e dims û rûn û hengiv e lê li Rojavayê Kurdistanê ev tişt çêbûye grûpekî bi dizî kar dikin ez ne ku wan deşifre dikim lê ev tişt heye hemû navên kadroyên Bakurî fotoyê wan navê wan hemû hatiye qeydkirin bi lîsteyên dirêj kîne û çi ne û çi kirine evana divê li Rojavayê Kurdistanê nemînin herin yanî emeliyatê xweşikbûyînê
وزه خو بچوک بکن چاوی خو مزن بکن نزانم گوی خو درێژ بکن چ بکەش سەرێ خو هەموو تشت هاتیە بەلگەکردن و ئەڤ لیستەژی بەشێک ژێ دچ ئەمریکیارە بەشێک ژێ دچ کۆپیاک ژێر دچش فەرەنسیارە کۆپیاک ژێر وێ بچێ ژێرەجیما جۆلانیژیر ku ji bo ku Bahoz û PKK û Mustefa Qeres û sibe vana neke wetandaşê Rojava neke hem welatiyên Rojava ji ber çi temaşevanê hêje ji ber ku bi hezara keç û xortên Rojavayê Kurdistanê şehîd ketin li Bakurê Kurdistanê yan jî şerê dişî Daişê lê di nüfusê de hîna nehatine qeydkirin ku ne li jiyanê ne hîna dijîn kadroyên tiştekî wilo stratejiyekî mîtê heye û xapo heye û qendîlê heye ku van kesê han heqwa se diziya xwe kirin bêşerefiya xwe kirin bêrûmetiya xwe kirin keç û xortê Kurda kuştin zindanekî li Şedadê çêkirin zindanekî li Dêrikê çêkirin zindanekî li Qamişlo çêkirin ji bo Rojava ji bo keç û xortên Rojava wana li Rojava nemînin ev tir ji xapo re nemîne ev tir ji Cemîlbayîk û ji Şahan re û ji Bahoz re nemîne xortê Kurda ciwanên Kurda karekî baş dikin derbarê belgekirina van terorîstê hanê wê ev mesele bê hesab derbas nebe min erin temaşevanê hêje PKK çi anî serê Rojava gelê Rojava heqwas gelê me kuşt heqwasa insanê me kuşt heqwasa diziya me kir petrola me dizî petrola Rojavayê dizî Rojavayî feqîrin cadeyekî wanî wekî xelkê tineyî qejnîkekî wekî berfînê hat ser serê me bû împerator û bû xanim bû medya çêker Wehdetdîn Tayfûr ser serê me li vir li Ewropa gevxwarinê li me dike û tehdîda ji me re dişîne hemû tişt bi serê me kirin lê Rojavayî çeka li hemberî PKK ranekirin nebûn qorocî nebûn qorocî lê niha xapo bîye serokqorocî tedî navê wî çi ye dibêje Dewlet Baxçelî dibêje em serokê ê damezrîner ê çêker ê ku PKK çêkirî em wî nas dikin niha ew kesê li cem tirka bîye serokqorocî ê dewlet qorocî baş e ê tirka xapo qorocî baş e xapo qorocî baş e xirpo ê tirka ew niha bîye serokqo û rêxistina PKK hemû bi Şahanê xwe bi Wehdetdîn Tayfûrê xwe bi Çeta Ferda Çetînê xwe bi hemû bûne qorocî û di xizmeta dewleta Tirk a Kurd dişuxulin li dijî Rojavayê Kurdistanê li dijî Başûrê Kurdistanê û di demekî nêzik de wê li dijî Rojhilatê Kurdistanê bişuxulin ewana hemû qebûl kirine soz dane sûd xwarine ku wê dewleta Tirk û berjewendiyê dewleta Tirk biparêzin û li ser dilê wan gelekî şêrîn e ku bibin qorocî û nabin welatparêz bibin qorocî û nabin Kurdistanî bibin qorocî û nabin neteweperwer bibin qorocî û çekê dewleta Tirk rahêjêne û berjewendiyê dewleta Tirk biparêzin û doza Kurd û Kurdistanê û mafê çarenûsî ya Kurdistanê naparêzin ala Baxçelî û ala Atatürk biparêzin û êrişî ala Kurd û Kurdistanê dikin wan nas kir derdê me hewqa zgeranê kansêra ku di nava gelê Kurdê ye ya wê Kurd zora vê kansêra hanê bibe ya wê ev kanser zora me bibe yek ji her diyayê her du bi hev re nabe ya Kurd wê zora kansêra PKK ev qorocî baş e xapo bibe û hêdî hêdî ev zor dibe bi serkeftinê xwe bi xwegiriya xwe bi berxwedana xwe li hemberî xapoîzmê
برخودانا شورشگری آن اجتماع پروری لهمبری خاپویزم یا جی خاپویزم و ترکلشمه و باخچلیلشمه و خاپولشمه و زورامه بید. یک جردیه. ولی تماشاوان هجا ما بچکی دریش کرجی ام لور دگهن داویا وی خلکی حتی خلکی دندنا و خیر و خوشید بمینه.